Temaşevanên hêja weke ku hûn zanin hêdî hêdî zivistan tê. Îca di zivistanê de însan bi sicoq, meşlûl, bastêq û goz da îstîmal dike, dikire, dibe malê bi zarokê xwe re dixwe. Em jî îro hatine dikanê ku bastêq difiroşin, sicoq difiroşin, goz difiroşin. Şina me de kekê me heye em ê jê re bipirsin gelo eceba di dikanê wî de çi heye, çi tune ye, çi difiroşe. Kekê min qewet be. Sağ wî serçavê wê. Merheba ji we re. Xêr hatin. Merheba Xwedê ji we razî be înşallah. Kekê dikanê we de çi heye? Mesela ku ji bo ziftanê. Dikanê me de zivistanê ji bo meşlûl e, basêx in, guz in. Yanî her tiştê zivistanê heye. Yanî însanê me ku zane zaten ê ku giş doxal mesela doxal in de tu firoşe dibin pê. Yanî her çi heqî ye. Ew sexte em nav sexteyê wa pir e zaten. Sextê viyana vana zene, basêx zene, ê kesme zene. Giş sextê wan em sextê nav em neheqî difiroşin. Her sal wisa ye. Waya 20 çend salan vira me wisa giş keşî îşê me eviya ye. Peki xelqê me yanî nêzî ziftanê ye ana Gelo çi dikire, çi distîne? Wala tê milet xelkê me dibe yanî ew kî zane her sal tê dibe evana ez dibe gişka dibe hem tiştî dibe basîx bige ke be meşûl be e guz be ma dara tişt dibe hem tişkî nayne. Avê ê Licê hene, ê Mêrdînê hene, bir de ê Batmanê hene. Ew ê heqî ye vanan tê. He, hani ew ê heqî ye. Ew ê sexte ye, fabrikasyon masa çêdike ew arîn em nafiroşin zaten. Ey sipî zê Licê hene, mêzeke vana hene avê mêzeke bila ew zê ye. Ew zê Licê ne. Evet hocam. Peki tama kîja daha xweş e? Valla tama giş xweş e. Ê doxal giş eynî ye, ferq nake yanî. Ferq nake. Licê daha gewrekti, ew ê dinê daha kînti, yani en baş li ser Licê ne.